Te mêr e, te însanekî qebadayî ye, tu dibê mêrleqa bi min re heye, tu dibê enosî simêlo me, tu dibê di dinyê de emuzekker me e û Hewa jî muennes e. Temam. Sîretî tehrîm dew dide ji qîzê xwe re bixwîn. Ti kênê? Tehrîm dew dide ji qîzî xwe re bixwîn. Ti kênê? Ti kênê wê şûrinî dî çi wê oyetê de li pişî qîzî xwe lafız kê. Ti kênê? Î giran bi te re heye ke te lafız kê. Geteyî dixwîne û qîzî te bi te re bibe wela bavû qusîrê av ke min fehm nekir ti kênê ji min re terceme kê. Tê bê çi? Tê çi gû bixwe wê wextê? Tê nebê çi? Tê ekî kê bixwe? Di tercemê de. Bes yekî kurmanc wer derkevê layfikê denkê şînî kurmancî me gênde bişecihînin û gênde îhtîram kin û qîmetikê pê din û û xeya devşikî çûçik pê din noka ene te mucemele dikim a ciwan. Ana te mucamele dikim û ne ji te tirsî me. Şûnî em werin devşokê bi te din te pîşê de tê vedin ke tu çîçkê ji vê quwettir bibê. He? Du sed merî de derkevê? Ne te xwe firûtî. Ê çima daxa min xwe nevirûtî min çi gû xwaribî li cem te? Dê hela cobê min de. Daxa min xwe nevirûtî el cem te li Sûriyê. Min wê daxê çi gû xwaribî? Wê ji min re ewil. Şînî tu bibe birokî min du şûr fehm kirine kitab xwendî egovikê ez tê vedim xeyo min re pîşê du herê. Tu me nebîn tu tişt. Min lo qene bê hev hevok kurmanc lo birokê min e. Min re qene bê hev çîşkê pêş du herê mezin bê bi tiştik bê. Wê tebetê serî xwe berdin berdin çekin. Gitedî birokekî te kurmanc di çi mecalê de bi ser ket menewiyeto pê de. Gêndi bilind bike. Ne wer gêndi çûçik bike. Ne wer bê te wele êwe lo te dînê xwe firotî. Lo erê erê doxo min nefirotî doxo el cem te. Te çi gû bi min kir min çi gû bi te kir. Em gîştibîn ku derê me çi îxtîra kiribî. Ne tiştik. Me qundrê hevdil camiyê didizîn qusîrê av ke erê wele. Qewmiyetî me berî xwedeyî gêndiyoye. Berî xwedeyî gêndiyoye. Le'no xwedeyî gêndiyo bi mir dibê bikuje, jarjîke, bidize, jinê bibe, qiçko bibe, lêxîne. Lê merîkî çûye 46 jin zewiciye. Eke çi fêdê li min bike dê hele 46 jin birine. Û di nav wê 46 jinina de hinek mêrik ne. Texeyel. Merîkî kitobî gênde kitob, ginayê gêndiye tob'ê gêndiye. Kitobî gênde dibe eno vî merîk wînê xwe doyî. Înkerin eyn kar kir. A a a. Hedîse lê çû mesele. Hedîse cem xwe izmîş ke qewm zot. Çi? Qewm zot a reqemê jî bi te de. Qewm zot. Ha. 3788. Musned el-Ahmed ibn Hanbel el-Cüz el-Awwal. Kitabî te î dibe pêxemberî te, qudwê te, î tu xwe pê vedinê kûnê xwe doyî. Kitabî te we dibe ne ewe dibe. E Dibe ente kent mewcûd? No bes ekîd ne em mewcûd bîm û ne tu mewcûd bî bes kitab ez ê jî ji kitabê înan kim lê ji te înan kim. Kitabî emrî gende 1500 sal ez ê ji wî înan kim lê ji te înan kim. Ez ne mewcûd bîm û ne bavkê min mewcûd bî. Bes ez ê li te înan kim lê ji kitabê înan kim. Cobî min min de. Yanê me ehlenî ewerim kitabê bêlim kitabî emrî xwe 1500 sal qiçkekî dihû pêr heta naka hîn diranî şîr vê rene ewerim ji wî înan kim. Xweşê, xweşê em em bes li ber wê meselê diskirin. Em bes li ber wê meselê diskirin. Ka reqemî xwe wîsab bi min de heta ro heta ro kitabê bifetitînim ji hev de. Bifetitînim ha. Ez ê te ro 250 ayetî derxim, 250 ayetî te nikenibê serî xwe rake û bixwînî. He? 250 ayetî. Te mêr e, te însanekî qebadayî ye, tu dibê mêrleqa bi min re heye, tu dibê enosî simêlo me, tu dibê di dinyayê de emuzekker me. E û Hewa jî muennes e. Tamam. Sîretî tehrîm daw dide ji qîzê xwe re bixwîn. Ti kênê? Tehrîm daw dide ji qîzê xwe re bixwîn. Ti kênê? Ti kênê wê şûrinî dî çi wê oyetê de li pişî qîzî xwe lafız kê. Ti kênê? Î giran bi te re heye ke te lafız kê. Geteyî dixwîne û qîzî te bi te re bibe wela bavû. Qisîr av ke min fehm nekir tu kenê ji min re terceme kê. Tê bê çi tê çi gû bixwe wê wextê. Tê nebê çi. Tê ekî kê bixwe di tercemê de. Ya zeleme eyb eyb. Eyb e. İnsan bavkê we qeber we ne elman loyê me. Gavekê pîşê de çeke. Ne ne di gava paş de çeke. Ge te gavek pîşê de çe nekir û tu çû cem bavkê xwe bavkî te yek te re bê tişt kero ye. Ne hewcî xelk we bibê. Bavkê te qeber te ne elman te re guyarim ke te meşî ji te meşî se ji merî ji xwarin te re bimeş. Bielm. Bavkê te te nekir mekteba te re ne guyarim bielme. Bavkê te te re ne guyarim ji merî ji xwe çêtir re bimeş. Bavkê te ne guyarim ilm musteqbel e. Bavkê te qet te re nego tu li cemaetekê rûnişt miro xelk xwe bi te venê şorî xweş bike. Bavkê te qet te re nego yarim tu te însanekî muhterem dî wekî gênde be. Gênde îhtîram ke û jê muhteremtir be. Bavkê we qet vê tiştina ber we ne elmandin. Ka sê tene îhtîram min re di vê kitabê de derxe were ez ê di bin pî te re derbas bim. În şûra ser kêfî xwe dikin, în şûra ser kêfî xwe tehlîl dikin, yek sualekê li we pirs dikin, în serî xwe dikin bin dûvî xwe, în în huskut dibin, he, în wekî keran e, ge te pê listî yekî ereb no ereb bi te re dibê çi? Lo ne em birokê ev in e. Ne em birokê ev in e, gerek tu li min nexînê. Bes doxî hewil te dixînê, bi te re dibê tu lowî xinzîr i, tu cin i, tu filan i, tu ekî kerê, tu kûçik i, tu nemerî i, tu kofir i, wê doxê zirar tune ye. Bes te lê xist dibê çi? Lo xêr tu li min dixê. Ne em birokê ev in e di dîn de. Tayê bi em birokê ev in e. Û dîn, dînî te qe nabê ku heqî birokî xwe pê de. Dînî te wê şûrê nake. Ey xwe noqerim. E noqerim vê herbî bûye. El mu'minûne exwe Erdogan jî birokê we ye. Mira li we xê zirar çi ye? Birokê te û mezin pê li sê te no. Dirê xero bû. El mu'minûne exwe vê şûra ne cem we ye. Nema el mu'minûne exwe erê. He? Xelos el mu'minûne exwe. Tu tu mu'min i, Erdogan mu'min i. Lingê xwe kir devê te, pê li sê te û bavkê te û dêka te no. Xêr tu qerî yî, birokê te û mezin û we kir. Birokê te yî misilman e. Tu xêr qerî ye. Zeytûnê te qut kirin, nene li zeytûna werê. Malê te bir, nene li malê werê. Erd bir, nene li erd werê. Meqere. Gevne ji dil birokê me bono, gevne ji dil birokê me bono, ê bi te re bigot yorum heva heqê te ye, heva heqê min e. Weye ne weye? Weye. Bes yekî kurmanc wer derkevê layfikê denkê şînî kurmancî me gênde bişecihînin û gênde îhtîram kin û qîmetekê pêdin û û xeyo devşikî çûçik pêdin noko ene te mucamele dikim ha ciwan ene te mucamele dikim û ne ji te tirsî me şînî em werin devşokê bi te din te pîşê de tê vedin ke tu çîşkê ji vê quwettir bibê he du sed meriyê derkevê ne te xwe firûtî Ê çima daxa min xwe nevrotî min çi gû xwarê bî li cem te. Dê hela cobê min de. Daxa min xwe nevrotî el cem te li Sûriyê. Min wê daxê çi gû xwarê bî. Wê ji min re ewil. Şînî tu bibe birokî min du şûr fehm kirine kitab xwendî e govikê e tê vedim xeyo min re pîşê de herê. Tu me nebîn tu tişt. Min lo qene bê hev hevok kurmanc lo birokê min e. Min re qene bê ev çîşkê pêş de herê mezin bê. Bi tiştek bê. Wê tebetê serî xwe berdin berdin çekin. Ge te dî birokekî te kurmanc di çi mecalê de bi ser ket, menewiyeto pê de gêndi bilind bike. Ne wer gênde çûçik bike. Ne wer bê te wele êwe lo te dînê xwe firotî. Lo erê erê doxo min nefirotî doxo el cem te. Te çi gû bi min kir min çi gû bi te kir. Em gihîştibîn ku derê me çi îxtîra kiribî. Ne tiştik. Me qundrê hevdil comiyê didizîn qusîrê of ke erê wele. Geb heqî kesî xeletî min qusîrê of kin û înşallah ne xeltîn. Rica dikim miletî me kurmanc berî giya pê qediyê xwe keve. Leanno heta tu pê dîn ketî mana tu tu vê qediyê ye. Rêz û silav ji miletî me Efrîn giştikî re îl cadê îl cadê lawê min û birokê min û xoka min e. Î di tengiyê de Xwedê bi fere li qêxê û ez destî giya maç dikim ji qiçkî çûçik heta pîrî mezin. Saeta we giya xweş. Saeta te jî pir xweş.